Daxuyaniya me îro ji bo wek qada civakî ji bo nêzîkatiyê hikûmeta Erdogan ji bo Kurdê me yî Bakur e. Ji ber em wê dê bêjin niha îro weke karîsekî însanî li wê dê tê jiyankirin. Ama nêzîkatiyê hikûmeta Erdogan em bêjin çawa ji bo hineke alîkariyê dikarê bişênê ama ji bo hineke alîkariyê naşênê. Li deriyê bajaran hemiya Em bêjin wek bajarê Kurda hemî alîkariyê di seyara de ne û alîkarî sekinandiye. Hem alîkariya maddî jî hem alîkariya însan însana jî hem ji aliyê aliyata jî bi menatiqê Kurda ve neşiyandiye. Yanî em dizanin ev erdhej bi esasê xwe li heremê Kurda hatiye kirin. Lê li gor lo jî dîsa siyasetekî unsurî li gor we tê meşandin. Li gor Erdogan tê meşandin. Ji ber ku ev jî em dikarin bêjin dikeve beşekî ji bo qirkirina Kurda. Li wî milî çawa siyaseta akp bi hemî cihada Kurda didê ber qirkirinê ew jî dikeve beşekî beşê qirkirina Kurda de li wê dê. Ji ber ku temyîza unsurî beşek ji beşê qirkirinê ye. Yê din jî rastî em jî wek qada civakî hem ji vê siyasetê şermezar dikin û em bangewazî hemî saziyê navnetewî dikin da ku karibin alîkariyê derbasî taybet herêmê Kurda taybet herêmê Wek Diyarbekir wanakê alîkariyê bidin. Yê din jî ji bo eynî tiştî jî ji bo herêmê me yê Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî wek Heleb, Şehba, Cindirês ev hemî wek Efrîn wa ev hemî jî hîn heya niha alîkarî derbasî wir jî nebûye. Yanî em hemî dizanin di milê Cindirêsê de 88 bînayet hatiye xwarê û di dîroka şevê din de jî bînayetekî din hate xwarê. Lê ew hemî heya niha kesek ser wa de neçûye. Yanî em dibînin ewqas milet bangewaziyê dike lê mixabil kesekî heya niha guh li wan nekiriye. Ev jî divê di milê Bakur Rojhilatê Sûriyê de jî ew jî dibê eyn siyaseta qirkirinê beramberî Kurda. Ji bo vê nakê jî em hemî wek qada civakî wek Kongra Star em bangewazî dikin ji bo hemî saziyên navnetewî alîkariyê derbasî hem herêmê Rojava bikin hem herêm Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Hem herêmê Bakurê Kurdistanê bikin.